Ev nûçe ji bo kesên ku li derveyî Sûrê dimînin dibe ku nexweş be. Yanî vê zêde ne bi dilê we be. Çima? Her kesê ku dixwaze biçe Sûriyê divê agadarî nivîsandinên xwe yên li ser sosyal medya be. Yanî divê hesab bike li dijî Sûriyê li ser Facebookê, li ser Twitterê, li ser Instagramê, li ser sosyal medya tiştek li dijî Sûriyê nivîsandiye yan na. Çima? Ji ber ku Serokê Sûriyê Beşar el Esed yasayeke nû derxist. Li gorî yasaya nû kesên ku li derveyî Sûriyê dimînin û navê Sûriyê neşirîn dikin wê werin cezakirin. Ji xalên herî diyar yên wê guhertina cezaya ku Serokê Sûriyê yanî pesend kiriye bi vî awayî ye. Binêrin. Her kesê nûçeyên ne rast belav bike ku heybeta Sûriyê û nasnameya wê ya niştimanî û netewî neşirîn bike wê bi şeş mehan zindanê were cezakirin. Her kesê wêneya welatê xwe yan jî wêneyekî welatekî dijî Sûriyê ciwan bike. Mesela Tirkiye eger li dijî li dijî Sûriyê wêneyê Tirkiye şirîn dike yan jî welatekî din ku dijminê Sûriye wê çi be? Wêneyê Sûriyê xerab bike ew ê jî bi şeş mehan zindan were cezakirin. Her kesê di gotarekê de daxwaza veqetandina parçeyekî Sûriyê bike yan jî xwestibe ji Sûriyê dest ji parçeyekî yanî ji Sûriyê bixwaze ku dest ji parçeyekî berde ew ê bikêmanî bi salekê bikeve hepsê salekê wê were cezakirin. Kesê di zindanê de cezayên karên giran emal şaqa jî re dibêjin wergirtibin wê cezayê wan jî di zindanê de heta heta.